Bi sedan mirov bi baldariyek mezin dokumentera daxuyaniya ku PKK çekên xwe şewtan dibû temaşe dikin. Salek li ser wê rojê derbas bû, lê girseya li vê meydanê ji gavên dewletê bêbawer in. Partiyên siyasî, rêxistinên sivîl li ser navê Platforma Saziyên Demokratîk li Amedê daxuyaniyek dan û li ser pêdiviyên pêvajoyê, hêvî û bendewariyên Kurdan anîn ziman. Paradigmaya ma hem raya ma hem fikre ma hem de perudaysa ma zav pako ebe deste Brez Öcalan. Daxuyaniyê de hate destnîşankirin di heyamek ku behsa çarçoveya yasaya pêvajoyê dikin, ji mehek zêdetir e peywendî bi muhetabê vê pêvajoyê bi Abdullah Öcalan re çênabe ku dibêjin ev ciyê metirsiyê ye. En manifestyo aşitî û civaka demokratîk aku perspektîfa têkoşînê û zihniyeta bingehîn a pêvajoyê ye û îradeya çareseriyê ya Rêber Abdullah Öcalan esas digirin. Dayikên aştî di vê pêvajoyê de roleke mezin dileyîsin ku li Komîsyona Parlamentoyê de hêvî û bendewariyên xwe ji dewletê re anîbûn ziman. Dayika aştî di daxuyaniyê de got şewtandina çekan tê wateya ku êdî naxwazin çekan bikarbînin. û hevalê nexweş di girtîgeha denin, hevala bernadin, tu gavkî nehatî avêtin heya ana. Beşdarên daxuyaniyê dibêjin di vê dewlet gavên şên berbavêje lê bawerî ji vê yekê kêm e. Mele Mehmet yek ji wan kesan e ku dibêje di vê dewlet teraseta xwe ya 100 salî a li hember Kurdan biguherîne. Vî 100 salê hanê da ku Kurd xapandine hala pêşa wê zeyniyeta hanê dane. Ez bawerim ew zeyniyet hêja ji qafê xwe navetine heta ku wî zeyniyetê qafê xwe navêjin ne bawerim ku dewlet gavê bavêje. Gelo ew gavên ku ji dewletê hêviyê dikin çi ne? Dayikek beşdara daxuyaniyê ve hatîne ziman. Lazım e peşî demildest. Evê kuçekê xwe şewtandin, güvencê bide wan, werin Tirkiye tevê siyaseta xwe bibin, ji bo kunê xirûbê din jî peywan werin. Em bi xwe bawerin, em serokê xwe bawerin. Terörsüz Türkiye sürecimizin Hêjayê gotinê ku Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan roja înê di kombûnek de behsa pêvajoyê kir û got bi pêvajoya Tirkiyeyeka bê teror ew ê welat ji pirsgirêkek 100 salî rizgar bikin. Çavereye ku hefta pêş yasaya ji bo pêvajoyê were Parlamentoya Tirkiye û şanda îmrariyê bi Öcalan re hevdîtinek çêke. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.